Silav qutabiyên xweştivî li bendê dehê pişka duê li babetê amêr çi ye? Piştî he li bendê dehê li pişka yekê me babetê îş û twana şilûvet kir. Li îşê de em pêdivî bi hêzê ne. Di jiyana rojane de do ku îşê me bi sanayîtir bêne kirin gelek cara dê xwe amîrekî bikarînin. Da em hêzek ku kêmtir bikar bînin da kêmtir mandî bibîn. Dê nûke şilûvekin ku amêr çi ye. Bo nimûne Tu yê li seferekê diçî, rekekê diçî, tayira sarê pençer bû. Hizira xwe bike te cek vêniye, te spane vêniye. Ya bi zehmet e bi rûyê evê tayirê veke ve bi destî, bêyî karînana spane ku spane amîr e. Yan bo bilindkirina trombêlê li erdî da ku tayirê bête derê pêtivî bi cegî. Yanî eger ev her du kef me nebin jî ew ew îşa em dikin dî çend bi zehmettir kevîtin. Lê wextê tu spane te spane vê bî tu ewê birxiyê bi sanayî ve dikey û cegî bi kar kînî û bilindkirina trombêlê li erdî ta bi sanayî dê li bin înê derê û dê guharî. Amîr we dikin îş sanayî bibin. Wekî nûke eger me got me cige û spane vê nebane da îşê me bi zehmet kewt. Belê amîrê dê bi karînî da ev îşe bi sanayîtir bîtin. Da bizanîn amîr çi ye? Amîr dezgehek e harîkariyê dike bo berêkirinê îşekî. Ew îş yan zalbûn li ser hêzê ye yan gorîna arastê hêzê ye. Demê em hizira xwe li amîr dikeyn lewaneye bes amîrên aloz bêne di hizira me de wekî trombêlê an kompîterê. Rast e ev amîr in û karên gelek giring dikin lê amîrê di hey jî sade ne wekî miqes ku amîrekê sade ye û îşê di me bi sanayî diket. Kursiya livûk yan ew amîrê em gîza pê dişkênîn yan jî span ev e amîr in û amîrê di sade ne. Lê her amîr in bo sanayîkirina îşan e. Îşî berekraw work input an û îşî encamder work output. Hizra xwe bike demê te divêt qepaxê vê qodîkê vebikey. Bi destî û tiblê geleka bi zehmet e. Yan eger bi şê jî vekey lê eger bi amîrekî bi kar bînî dê gelek bi sanayîtir çav ku bê amîr bi kar bînî dê vebîtin. Em amîrekî bi kar dînîn wekî cûrekî nwêle dibêjinê dernefîs bo vekirina qepaxê evê qodîkê. Da bizanîn ser vê nimûnê îşî bekarhatû an berêkiraw çi ye? Îşî berêkiraw an bekarhatû ew îşî hatiye kirin li ser amêrî. Yanî demê em hêzekê têxîne ser evê dernevîseyê da qodîk li bilind bibît ev e hêza bekarhatû e. Ji encamê lêkdana vê hêza hatiye bikarîna digel wê dûriya û hêz li ser cêbecêkirî dibîte îşî bekarhatû. Ev hêza me bikarîna hêzeka kêm digel wê dûriya ew em destê xwe bi layê xwarê tînîn ev her du ke caran kê dibîte îşî bekarhatû. Di encam de dê ku dê livîn çêbîtin dê ev qepaxe bû layê serî çît dibîte îşê encamder. Îşê encamder ew îşe ew ê amîr encam det. Ew îşe ew ê ev amîre taze me hêz ê xiste ser amîrî ew îşî bekarhatû e. Nûke ew îşê tête kirin ew îşî encamder e. Ew îşe ew ê amîr encam det. Ew jî pêk hatiye ji encamê lêkdana hêza encamder digel wê dûrî ew hêz li ser cêbecêkirî. Ew hêza ku ev niwêle dê êxîte ser qepaxî, ev hêza dê bû layê serî ye û ew dûriya ev qepaxa ku kêmtir dê livîtin dibîte îşê encamder. Çawa amîr harîkariya me dikin? Di vê nimûna me behsî dernefîsî kir bû vekirina qepaxka qodîkê. Tu wesa hizir bikey ku Amîr harîkarî me dike çunkî ew îşê bo me zêde diketin. Ew îşa encamder an derdikevît lê zêde bibît. Hevxwe ne ev hizreya xelet e. Ew hêza tê te bikarînan me got hêzeka kêm dideyîne destê dernefîsî lê ew hêza derdikevît hêzeka zûrtir dê derkevît. Ferqê ku em bîjnê îş îşê zêde diket ne îş ya cida digel hêzê. Ev hêza me bi kar tînay ya kêm bes dûriyeka zûr me didayê. Û ew hêza encam ew dernefîs ixde ser qepaxkî hêza ku zûr derdikeft lê dûriyek ku kêm dest me dikeft. Çunkî yasa îşê îş yeksane hêz caranî dûrî îş bende li ser van herdûka. Di vî haleteyê de hêza kêm bûyî di vî haletê de hêza zûr bûyî. Lêre de dûriya zûr e lêre de dûriya kêm bûyî yanî heman ew îş derçîte ve Şêweyekî dî em bêjîn nabî çi cara îş encamder mezintir bît ji îşê berêkiraw ji ber vê yasayê. Pak em bêjîn çawa harîkariya me diket? Em bêjin amêr harîkariya me diket bo kêmkirina hêza dihête bikarînan yan gorîna arastê hêzê yan herdu pêk ve. Tenê ew hêza tête bikarînan dê bo me gorît yan arastê wê yan herduka pêk ve. Eger me bivêt sindoqek bête berzkirin bo nav trombêlê de. Bêyî bikarînana amêrî an rûyê lêş. Dê berzîya ladan êre me divêt yek metrê bilind bikeyn. Ew hêza me dê dikar bînîn hêzeka zûr e 450 newton bêyî amêr. Ew îşê em dikeyn îş yeksane hêz caranî berzî an dûrî an ladan. Dibêjîn êk metir caranî 450 newton ew îşê der çî 450 joule e. Bê bikarînana çi amîra. Lê bikarînana amîrekî ku dê guherînên hêzê û dûriyê de ketin ev amîr e. Bo nimûne em royekê lêj bikarînin wekî amêrek bo barkirina evê sindoqê. Hingî me mesafe zêde kir, berziya ladan an dûriyayê me kire sê metr. Hêzeke dê kêm em pêdivî bi hêzeke kêmtirîn 150 newton e. Eger em bên îş yeksan e hêz caranî ladan sê caranî 150 newton diket 450 joule. Kewte îş nehate gorîn, îş her heman îş hate kirin lê tenê guherîn di nirxê hêzê û dûriyê de hate kirin. Bi karîgeriya amêrî. Amêr birê hêzê yan arasteyê hêzê yan her du ka diguherît. Lêre di nimûna çekûçî de çekûç birê hêzê kêm diket. Ev hêza ku hatiye bikaranîn lê hêza encamder kêm bîtin. Lê dihête bikaranîn li ser dûriyeka dirêjtir demê ev çekûçe vedikêşî û pal daye ve dûriyeka zûtir dikarînî. Dernefîs dête bikarînan bo bilindkirina qepaxê ku dike ku birê hêzê dê zêde ket ev hêza hatiye bikarînan çav hêza encamder hêza encamder dê zêdetir lê hêtin. Lê ew dûriya hêz kar dikete ser kêm diketin. Çav wê dûrî ewa destpêkê ku me got destê xwe gelek îniye xwarê. Û di nimûna amîrê şikana Gîza de jî birê hêzê zêde diket lê dihê te bikin li ser dûriyeke kûrtir. Lêre ev hêza kuratî kêm e, hêza encamder ya zûr e. Lê dûrî lêre zûr be, lêre dûrî kêmtir diket ew hêza ku kar dikete ser. Û di nimûna xiloka sade de bo berzkirina madeyekî ev hêzê te bikarinan heman ew hêza encamder e lê arasteyê hêzê pêçewane diketin ev amîr e. Kurtiya babetî. Amîr êşî bi sanayî dêxît, ew êş bi guherîna bira hêzê yan arasteyê hêzê yan herduka. Amîr dişêt bira hêzê yan dûriyê zêde biket, bes nabît herduka pêk ve zêde biket. Îşê bekarhatû an yê bijne berêkiraw, ew îşe ew ê li ser amîrekî de tête kirin. Lê îşê destkevtû an ew ê der encam der, ew îşe ew ê amîr encam didet.